Nêzîkî pênc mehan li ser revandina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdurehman Apo derbas dibin û tevî xerabûna rewşa wî ya tenduristî lê PYD'ê rij de li ser berdewamiya girtina wî. Di roja 12 meha heftan sala 2017an Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD êrîşî mala endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Efrînê kir û Abdurehman Apo binçav kir û bo zîndana reş bir. Nêzîkî pênc mehan li ser revandina Abdurehman Apo re derbas dibin û roj rojê tenduristiya Abdurehman Apo di zîndana reş de li navçeya Raco ya Efrînê xerabtir dibe û bi taybet di odeya takane de dihêle tenduristiya wî gelek xerabtir bibe. Hevjîna Abdurehman Apo ji ARKê re ragihand, tenduristiya Abdurehman Apo xerab e û bi taybet niha di odeya di zîndana tekane de ye û rewşa wî di odeya takane de dihêle rewşa derûnî û tenduristî xerab bibe. Xêzana endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdurehman Apo bang li rêxistinên mirovî û kesên berpirsyar kir ku bi zûtirîn dem fişarê li ser PYD'ê bikin bo serbestberdana Abdurehman Apo û hevalên wî ku bê sûc û sedem hatin binçavkirin. Li aliyekî din, zêdetir çar sal li ser revandina endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbas dibin û ta niha çarenivîsa endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Parêzer Îdrîs Elo li zîndanên Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne diyar e. Di heştê meha yazdehan sala 2013an asayîşa PYD'ê êrîşî ser mala Parêzer Îdrîs Elo li Efrînê kir û ew revand û bo ciheke nediyar bir. Beriya Kongreya Yekbûyî di navbera her çar partiyan sala 2014an Îdrîs Elo endamê Komîteya Şaxî ya Partiya Azadiya Kurdî li Sûriyê bû. Û her wiha berpirsê ragihandina partiya xwe bû. Parêzer Îdrîs Elo sala 1968an li Efrînê ji dayik bûye. Xêzandar e, wek parêzer kar dikir. Îdrîs Elo di gelek xwepêşandanên li dijî rejîma Esed de beşdar dibû. Malbata Îdrîs Elo gelek hewl dan ku çarenivîsa wî bizanibin lê ew hewl bê encamên berçav dihatin. Ji ber ku berpirsên Rêveberiya Xweser li Efrînê tometa girtina Îdrîs Elo red dikirin. Her wiha asayîşa PYD'ê jî ji malbata Îdrîs Elo re digot tu kes bi navê Îdrîs Elo li ba me nîne. Û gelek rêxistinên mafê mirovan hewl dan ku çarenivîsa parêzer Îdrîs Elo bizanibin lê tu zanyarî derbarê çarenivîsa wî aşkere nedibû. Li gor Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan rewşa wî ya tenduristî gelekî xerab e. Her wiha zêdetir ji çar salan ser revandina endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ehmed Sîdo derbas dibin. Ehmed Sîdo ji aliyê PYD'ê li taxa Şêx Meqsûd a Helebê di dehê meha nehan sala 2013an hate binçavkirin. Ehmed Sîdo xelkê herêma Efrînê gundê Mîrkan e û nişteciyên taxa Şêx Meqsûd a Helebê ye û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Û gelek hewl bo çarenivîsa wî têne kirin lê ew hewl bê sûd û fayde ne. Ji destpêka qeyrana Sûriyê bi dehan ji serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di zîndanên PYD'ê de ne û ta niha çarenivîsa wan ne diyar e.